Di heman daxuyaniyê de ji xwe Rohilat Efrîn, fermandara YPJ'ê jî axiviye wê bi taybet bal kişandiye li ser rola jinê di nava Rojavayî Kurdistanê de û destnîşan kir ku şoreşa wan bi şoreşa jinê hatiye naskirin. Rohilat Efrîn bal kişand li ser wê yekê ku gerek ev entegrasyon yan jî ev îtîfaqa ku bi Şamê re hatiye kirin were garantîkirin yanî were misogerkirin bi taybet ji aliyê navneteweyî ve her wekî piştrast kir ku divê hebûna jinê di nava artêşa Sûriyê de were qebûlkirin. Di rewşekî aram û îstîqrar de jiyan nakin. Bi rastî pêwîstî heye ku garantûriya entegrasyonê bê kirin ku heta ev xeterî û ewlehî xeteriya ku tê jiyankirin ji holê re bê. Ji bo wê em jî weke hêzên leşkerî weke YPJ Elbet di daxwazên xwe de, di tekoşîna ku hatî dayîn de dîrokek dayî ispatkirin ku Şoreşa Rojava şoreşa jinan e, bi pêşengtiya jinan hatiye vê astê. Eger bi rastî wê di Sûriyê de jî qebûlkirina vê entegrasyonê çêbibe, dibe ku rengê jinan, hebûna jinan bê qebûlkirin. Eger artêş wê bê fermîkirin, tevî divê ku hebûna jin, hebûna YPJ'ê bê dîtin. Bê vê bi rastî ne ewlehî ne îstîqrar em ne bawer in ku di Sûriyê de û di Rojava de bê pêkanîn.